önüne gelene saldıranların vicdanları kurup ev demekiye di nav siyaseta navxuya Tirkiyeda li ser banga serokê MHP Bahçelî nîqaşên li ser girtina HDP berdewam dikin. Heta vê gavê hêj derbarê HDP da dozagirtinê nehatiye vekirin. û ji xwe li Tirkiyê bi guhertina hin yasayan girtina partiyên siyasî ji aliyê hiqûqî ve heta radeyekê hatiye astenkirin. Endamê Meclisa Partiya HDP Doğan Erbaş li ser nîqaşên girtina HDP, helwesta HDP û li ser helwesta Desthilat û Partiya Muxalefetê ji bo kursan biçare axivî. Li gorî Erbaş, ji ber ku AK Parti û MHP ketina tengasiyê, dixwazin rojevê biguherînin û HDP bixin armanc. Her yerde bir sıkışmışlık içerisindeler. De her warî de AKP û MHP ketine tengasiyê, nikarin welat birêva bibin. Aborî her diçe xirabtir dibe. Amerika dorpêçan disepîne, Avrupa jî heyema dorpêçan daye dest pê kirin. Ji Loma jî ji desthilatê re dijminê navxweyî lazim e. Ew dijmin jî HDP ye. Rêveberê navendiyê HDP Doğan Erbaş dide zanîn her çiqas ew îhtimal nedin ku derbarê HDP da proseya girtinê bidin destpêkirin jî. Dîsa ji ber ku dara serbixwînîne û biye siyasî, îhtimaleke wiha heye. Kapatmanın işe yaramayacağını aslında kendileri de biliyor. Li gorî me nikarin HDP bigirin. Lewra ev yek wê li dijî wan be û wê bibe sedema zêdetir xurtbûyîna HDP. Her wiha ji aliyê hukûkê ve jî girtina partiyan hatiye zehmetkirin. Yani bu awayekî hukûkî girtina partiyekî zor e. Lê dara siyasiye û dikarin her cure nehukûkî pêk bînin. Lê HDP avahiyeka tenê nîne, HDP gel bixwe ye. Laliyedin, serok û rêveberên Partiya Muxalefetê jî derheqê nîqaşên girtina HDP da nerazîbûna xwe anîbûn zimên. Lêbelê rêveberê HDP'yê Erbaş dest nîşan dike ku berteka muxalefetê têrê nake. Divê muxalefet zêdetir wêrek be û dengê xwe derxe. Muhalefetin kamuoyuna yansıyan açıklamalar oldu. Ayrıca bir temasları olmadı. Mixabin em helwesta muxalefetê xurt nabînin. Gerseya muxalefetê zêdetir li dij derdikevin. Divê muxalefet jî zêdetir dengê xwe derxin. Lê her hal ji ber tirsa desthilatê zêde nikarin dengê xwe derxin. Lê desthilat dixwaze HDP krîmînalîze bike û pêşî li hevkariya muxalefet û HDP bigire. Ev demekiye di siyaseta Tirkiyeyê ji aliyê nijadperest û netewperestên Tirk ve bi hinceta ku têkiliya HDP bi PKK re heye. Daxwaz û banga girtina HDP tê kirin. Heta vê gavê ji aliyê Partiya Desthilatdar AK Partiyê ve baz serokwekîlê Partiyê Numan Kurtulmuş dabûzanîn ku li Tirkiye bi girtina partiyan encamên erînî nehatine bidestxistin. Niha li Enqereyê herî zêde di vê mijarê da helwesta Serokkomarê Tirkiye Erdoğan tê meraq kirin. Ömer Sönmez, Kürdistan 24, Ankara. Hanımefendiler, beyefendiler.